Eşinahiya biharê dimeyên havînê de cihê xwe ji rengekî zer re dihêle. Gundî û cîran li hev digihên hev û dest bi karên xwe yên salane dikin ku wekî kevneşûpiyekê berdewam dike. Jinên ketkar li hev divin û li Kurdistanê dema kelandina danûkan û çêkirina savar e. Rengên welat vê carê berê xwe dide çêkirina kevneşûpiya danûkan. Vaye xweza careke din xwe ji tinebûnê de afirîne. Ji bo mirovahiyê jiyaneke nû ava dike. Êdî wê zikê mirovan têr bibe. Wê jiyan bêtir bedew bibe. Xweza careke din dibe dergûşa şaristaniyan. Axa Mezopotamyayê rengê xwe ji dema Neolîtîkê digire. Rengê genimî. Ew genimê ku rengek din li xwezayê zêde kiriye. Ew genim bûye ar, bûye nan, bûye dan. Zindiyan têr kiriye genim. Cîhan bedew kiriye. û bûye bingeha serpêhatiya jiyana mirovahiyê. Paşî genim ya jinê nas kiriye. Bi jin re bûye heval. Di destê jinê de bûye her cür renebat. Xwezayiya wê bêtir bi wate bûye. Jin û xweza genim jî ji xwe re kirine deste xwişk. Xweşikiya jiyanê bedewtir bûye. Bi hebûna xweza, jin û genimî. Ji serdemên berî ve çandiniyê cihekî giring girtiye di jiyana rojane de. Çandinî di navbera civakê de bûye girêdanekî xurt. Her wiha rêhevaltiya xwezayê û ya mirovahiyê roj bi roj xurttir bûye. Tovên ku di payizê de li erdan hatine reşandin, pêşî di binê erdê de rayên xwe vedidin. Piştî zivistaneke sar bi biharê re hêdî hêdî bi hêşînahiya xwe xwezayê dixemilînin. Hêşînahiya ku kelecaniyeke bi mirovan re çê dike, her wiha mizgîniya berhemên xwezayê jî dide. Di dawiya biharê de bi germahiya havînê re simbêlên genim zer dibin. Rengê zer ê genim dibe rengê ernîgariyekê. Pêre pêre amadekariyên Kurdistaniyan yên Çinînê dest pê dikin. Di kerekera germa havînê de pale û zibare bi dengbêjiyên xwe di nav erdekî zer de dibin senfoniyek. Bi kêfxweşiyekî berhemên salê kom dikin. Hasbi Hasanî lêlê qalhanê raşû hasbi rabe ne berabanu qalhanê raşû. Li her bajar û herîmeke Kurdistanê berhemeke çandiniyê derdikeve pêş. Li herêma Xerzanê jî çandiniya genim bi nav û deng e.
genim û savara ji herêmê derdikeve li tevahiya Kurdistanê digere. Şert û mercên xwezayê carînan dibin sedem ku hin kevneşopî pêş bikevin. Yek ji wan kevneşopiyên ku bi sed salan e berdewam dike li herêma Xerzanê çêkirina danûkan e. Di serdemên berê de welatiyan debara xwe tenê bi çandiniya genim dikir. Ji ber vê yekê çandin û çinîna genim wekî mihrîcanan bû. Her wiha piştîvankarên girîng çêkirina danûkan û çêkirina savar jî wekî kevneşopiyekê cihê xwe digirti jiyana welatiyan de. Di serdemên berê heta roja me hê jî li hin herêmên wekî Xerzanê çêkirina danûkan wekî kevneşopiyekê berdewam e. genim tev de giş bûne. Wî şaxî genimê sore hebû, genimê qulungo hebû, genimê îtalî hebû. Van genima spî bûn, gir bûn, delal bûn, toxmê wan ayrî ayrî hebû. Ewana savara radibûn, me wan hat kir savar. Her genim ji berekê de nedibû. Erî genimê ku spî va, delal va, hevî gir vana, me bêjing dikirin, me çê dikir, me dibijar, me dikir savar. Kelandina danûkê amadekariya çêkirina savarê ye. Savar jî wek xwarinek kevnar li herêma Xerzan navdar e. Ew genimê ku li ser axa bi bereket şîn dibû, li aliyek dibû ar ji bo nan, li aliyekî din dibû dan û savar. Ev kar yek ji wan amadekariyên zivistanê bû. Pêwîst bû mirov payizê qutê xwe hilde ji bo ku zivistanê bênan û dan nemîne. Karê xwe havînê gava ku tev dikir, şixre gêle tev diqediya. Dibû payîz, me savarê xwe dikelan. Piştî keliya me derxist serxaniya hişt dikir. Serxanî hişt dibû me bir ewil conî hebû li devê derê malekê. Dikirin coniya şeş heft hevmêr ser conî hebûn. û ji xwe re bi sirre li dora coniyê xwe diçûn dihatin û dikutan. Kilama digotin, herohayê dikirin û me jî kêf dikir, em zarok bûn, em dora wan çûn dihatin. Jin û mêr, kal û pîr, zar û zêc ew roj dilşad bûn, dilxweş bûn û bextewar bûn. Gundî tev digihiştin hev û bi hevkarî karê xwe dimeşandin. Ew hefteya kelandina danûkan dibû kêf û şahî, dibû şox û şeng, dibû xemla gundan. Jinên ketkar qazanên xwe datînin ser tifikan û hundirê qazanê tije av dikin. Agir gur dibe, av hêdî hêdî dikele. Ev dema li bendemayîna kelandina avê ji bo derfeteke ji bo civadeke gerim. Kurdistanî êdî danûkên xwe berdidin nava ava kelandî. Agirê tifêkê hinekî kêm dibe. Kêm êzingan da avêjin nava agir. Dîsa li bendê dimînin ku heta danûk di nav avê de hinekî biwerimin.
Danûk hinekî werîmîn mezin bûn û şîklê wan diyartir bû. Bi kevçî an jî heskan tên tevdan. Her ku ava danûkan kêm dibe, dîsa tên tevdan ku bi binê qazanê ve negirin û neşewutin. ما دبر مثلا ما سيتلي قدلال دشوشتن ما كوتشكي قدشي دكرن ما آوا خبرداي دكليا ما جنمي خبرداي وكا آوا كلام ديكو ما جنمي خبرداي وكا ساعتكي آجري ما خوش وايا دكليا وتيرا دبجيا ما يا نايلوني خداتاني يا بين دركي چيمن تو چيت كرن يا كا داتاني ما داتاني والات كناف كاي و آوا خود پالند و من توربا در سرخانی حشک دکرو و من جا دهانی دکتا و چید. Piştî ku danûk dikelin hinek ji wan berî ku sar bibin tên xwarin. Li cîranan, zarokan û gundiyan tên belavkirin. Hin jê jî ji bo savarê tên zoha kirin. Piştî ku danûk baş hişk dibin, da ku bibin savar tên hêrandin. Helbet wekî her karekî li Kurdistanê ev kar jî bi alîkariya cîranan û şêniyên gund tê kirin. Ev kevneşopiya herîmê her çi qas berdewam bike jî bi demê re êdî kêm bûye. Ji ber vê yekê dema ku li gundan di hewşên hin malan de danûk dikelin û bêhna wan bilind dibe, welatî xwenêzgî vê kevneşopiyê dikin û heyamên berê bibîrtînin. Çîroka danûkan sê demsalan diguherîne û di zivistanekê dibe mêvanê sifreya welatiyan. Xwezaya dilrehim hem bi berhemên xwe destê mirovahiyê digire û qewetê dide wan, hem jî bi sebra xwe hin şîretan li mirovan dike. Danûkên ku bi sebrekê amade dibin, her wiha bi giringiya xwe ya di nav çanda Kurdan de digije roja me û dibe xelekeke rengên welat.